Zozanê warî şînyan e, ev der cînavî Bilgavî Tirbapîr e. Bilgewla rex şên e. Zemanê berî heta niha kalê me, bavê me meseh kiriye li hene. Bêjine li hat Tirbapîr. Yanê çi dewrê de bûye em nizanîn. Ev bêjin li ha evan şer kiriye. Şer kiriye ev li ha hemî ketine. Ê misilmanan dera han veşartine, ê van li ha veşartine. Bêjî qebrê wan in, tirbê wan in. Ê em kirinê ev tê de zarok jî hene. Hemî berquble ne zarokê piçûk jî ha. Ê êdî çi qebr in, çi tirb in em nizanîn. Va ne wisa bî me pas sev wan xwey dida ha. Tu xwey zanî? Me pas sev xwey dida alimekî hate li ha Diyarbekirî be jî. Got pas sev xwey neden got guneh ew jî. Got hema got çi jî bi tê de zarok hene. Ê û ziyaret he em tiştek başqa jê nizanîn. Ew ha farşkirî, çêkirî, tirbê özel. Ê ca hinde cahil jî hene hatine zaf kulane xira kirine. Gotine tê de zêr mêr hene, çi hene. Tiştek jî nedîne, ne. Tu tişt nedîne. Yanî hemû wî niyetê. Ê cihekî me nê meşhûr jî ev der e yanî.